Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Rastiya mela ew xelas kir ji bela. Li Londrayê ji bo mizgeftekî melakî nû hatibû tayînkirin. Mela ji bo here bajêr her tim li eynî otobosê siwar dihat. Rojekê leqayî şofêrekî hat. Ew şofêrê hanê wexta ku bilêtê wî perê wê lê vegerand 20 qirûş bi zêdeyî bi ser ve berda. Wexta mela çû li ciyê xwe rûnişt kete fikarê. Ez vê 20 qirûşê li şofêr ajovan vegerênim ya ez venegerênim. Fikrek jêr got, Got ma 20 qirûş qîmeta wê çi ye? Ne hewceyê tu lê vegerêne û ne ne hewceyê û şerm e. Fikra digo 20 qirûş jî 20 qirûş e. Yanî divê tu lê vegerîne. Mela a dawî biryara xwe da got 20 qirûşî li ajovan venegerêne. Belê wexta ku ji ser rabû ser xwe û got ji otobîsê dayê biryara xwe qerara xwe guhert û 20 qirûşê ajovan, şofêr, vegerand dayê. Di wê demê wexta ku dayê şofêr jê re got, Belê rast e tu melayê nû a mizgeftê ye ne werê? Mela ecêbmayî ma. Bihitî. Got tu ji ku min nas dikî? Got her roj wexta tu diçû dihat min te dî, min zanîbû tu melayê mizgeftê yî, belê min firset nedidî got ez te bi te re bidim bistênim. Îro min xwest got bibe wesîlek, bibe sebebek, min 20 qirûş qestî bi ser te ve berda. Mela piştî jê xatir xwest ji otobîsê daket, nigê wî diricifî û çû secda şukirê. Got ya Rebî, ya Rebî, min kirî îmana xwe, baweriya xwe, melatiya xwe 20 qirûşa bifirota. Belê ev meselok xweş, jiyan bi dersa dibe geş. Temaşevanên ezîz ka em binerin ji vê meselokê em karin ji xwe re çi şîretan derxin. Belê ka em binerin rastî maldariyek ku hemberî wê baran zêr û zîv bê dayîn dîsa jî mêzan mêzênê de aliyê rastiyê giran tê ne welê? Belê, rastî mîratek mezin e ku ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam maye. Ne werê? Bi çek û rext dibe ku mirov kare keleha mero bajaran fetih bike, qet belê mirov nikare dilan û qeliban bi çek û rext fetih bike. Kesên dixwazin dilan fetih bikin bila rast bin, rast dibêjin, rast rûnên, rast rabin û rast bijîn. Lewra bi rastiyê mirov dibe fatihê dilan. Mero kare dil û qeliban bi rastiyê fetih bike. Çek û rextê ku dila fetih dike bi tenê rastî ye. Ji alîk dî kesê bawermend û dawetvan divê ji her kes bêtir li gotinê xwe, tewra xwe, kirin û çêkirina xwe, jîn û jiyana xwe miqate bi. Xete û qisûr ji ewam re yek bi, biçûk bi, ev xeta û qisûra biçûk ji kesê dawetvan re qasî çiya ye. Lewra kesê bawermend û dawetvan mîna pelek spî ne. Çawa xalek biçûk pelek spî dilewitêne, wisa xetek biçûk jî ew bawermendê mîna pelê spî dilewitêne. Temaşevanên ezîz! Em vê ji bîr nekin, di nav bi hezaran ayetên pîroz de Pêxemberên Xweda aleyhîsselatu weselam. Di derheqê ayeta rast be çawa emrî te bûbe de dibê vê ayetê ez îxtiyar kirim. Rebbê me me binivîsîne ji rastan, me bike ji wan kesên ku di her mekan û zemanî de rast in, rast dijîn. Belê temaşevanên ezîz şeva we yî mayî xweş, ta niha bi xatirê we. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.